Gelî misilmana yek ji wan emanetêt ku gelekêt mezin ser milêt hindeka ew e ku terbiyetkirina wî eyaliyê yê li ber destê wan e. Terbiyetkirina eyalî gelî misilmana terbiyetkirina vî cî lê bihêtin mezintirîn emanete stoyê beşeriyetê de. Çunkî ev cîlê hene dê sibehî vî qewmê he û vî miletê he û vî dînê he birêve ben. Ka çawa berî nûke em biçîk bûyn em bûyne mezinêt vî qewmî, ev nûke ev biçîkê li ber destêt me dê bine mezinêt qewmê xwe dahatî de eger em nemînîn û nebînîn. Dê sibehî ev ev biçîkêt he vî miletê he birêve ben. Vêca eger me xemsarî û îhmalît vî cîlê heda kir bîtin û diristayî nehat bîte perwerdekirin, tu dibêjî ev miletê hedê çi xêr ji vî cîlê hebînîtin. Û me'el esef ve em bînîn îhmaliyeka geleka mezin ya heygelî bisilman e. Şiklekê am bisilman xemsar in terbiyetkirina ev cîlê li ber destê wan e. Heta gehiştiye wî radeyê ku ew bû sebebê hindê jî ez vê xutba xwe terxan kem bo vî babetê he. Lê qayib hindek talebêt biçîk ken yêt ku çine medresê, talebêt îptîdayî nehêşta. Lê qayib pê diken û dibêjin te divêtin paşerojê biye çi? Êk ji wan a ku kurke dibêjîtin min divêtin e ku ez mezin bûm kafîtêriyekê danim. Ev hemû xema biçikê di vî serdemê ye, kafîtêriyekê danim. Ev ê dî ya pisyar jê tête kirin ku keçikin û biçîkin hêşta îptîdaî ne. Yekî ji wan dibêjîtin min divêtin salonekê danim wextê ez mezin bûm. Yekî ji wan dibêjîtin min divêtin eko ez mezin bûm ez bime semaker yanî raqîse biraqîsim wextê ez mezin bûm. Ev hemû xema wê kiça biçîke dibîte raqîse. Dîsa êka dî her dibêjîtin min divê salon me hebîtin. Êka dî dibêjîtin min divêtin min dikana mîkyacê hebîtin. Yanî êk ji wan tiştekê wesa nabêjîtin ku xizmeta milletê û dînî te bîtin. Êka dî dibêjîtin min divêtin ez bime ressam, wêna bikêşim. Gelî misilmana ev e zengeke bi wan kesa ev ê ku xemê ji vî milletî dixwin û hêşta dilê wan yê Ronahiya îmanê tê de ye û xemxorî di vî dilê he de ye, ev ê te xemê ji vî cîlê he bixwin. Zengeke bi wan e ku ev cîlê bihêtin, dê vî miletî berev çi aqar vebin? Dê çawa ev milete, ev dînê he ku mezintirîn tişt e destê me de ev dînê heye, dê çawa vî dînê he birêve bin ev kesê te? Piştî hingî çawa dê vî miletî birêve bin? Dê çawa ev ummete he? Bi xwe fayde ji van kesê te bînîtin. Taban evê te dibê guneh in. Evê te çi dilê wan de nîne îlla ew nebîtin ya ji dewr û berê xwe fêr bûy. Terbiyeta day baba ye û malê ye û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin her biçîkekê dibîtin destpêkê yê li ser fitretê. Yê ser îslametiyê û dilê wî yê paqij e tiştê xelet tê de nînin. Feebewahu yuhewwidanihi ew yumeccisanihi ew yunassiranihi. Dey bavê tu yan dê wî kene fele, an dê kene cî, an dê kene mecûsî, yan her tiştekê dî û efkareka dî yanî derkeftî bîtin dê berev wê rêkê veben. Eve day bav in welê dikin. Eger day bav xemê ji vî eyalê hebixwin, ev eyalê he dê hindek axifina bêjîtin, misteqbel dê bêjîtin min divêtin xizmeta miletê xwe de bim, min divêt bime mamosta, min divêt bime dixtor, min divêt bime muhendis. Belê wextê digote me te divêt biye çi, ev tiştê te me digotin. Belê pa ev dike meal esef, hindî ev tiştê te yê di ber belav bûy û rewaş bê tê te dan, daybav jî eyalî îhmal dikin. Eyalê me bêjîtin me paşerojê divêtin bime û vêca kiçik bîtin û bêjtin min divêtin paşerojê ez bireqisim, ev e şûla min bîtin.